Dem baş binerên hêja û delal. Em ê îro şahiya Eyûb û Selam hazir bibin û em ê çend pirsa ji wa bikin. Dem herin cem bûk û zavê xwe. Bi me re her du gulên vê şevê û vê şahiyê Eyûb dostê delal û hêja xwişka Selam. Ez dibêjim înşallah wek gotî em tim kêfxweş bin bi hev re, heyatek xweş bi hev re dest pê bikin û ez gelekî spasiya we dikim ser îro. 10 mûmê me hene. Me sê ji wan vemirandin, dimînin çend? 10 mûm hene. Me sê vemirandin, çend man? Deqake mûm çi? Şem'e. Şem'e, okey. Te sê vemirandin. E, ma çend? Man 10. 10 mûm. Bravo. Na, erê man 10. Bravo. Îşê vemirandinê çi bi eded e? Çi bi hejmara ye? Hûn îro westiyan ne? Walla gelekî. Nizanim em ê çi bikin ji bo dawetê. Bawer dikim em ji vir her malê çêtir e. Pirsa dawî. Xwe em pirs kirî bez ê dîsa bipirsim. Tamam. Fusûlê salê çend in? Çar in. Çar in. Dikar ji min re pisînî bêje. Pisînî. Pisînî bêje. Ez çi bêjim? Hunermendê vê şahiyê û vê daweta xweş îro hunermendê hêja û delal. Spas Azad. Dîndar Hiznî bavê Adil. Hebîbî. Tu bi xêrê hatî. Camêr Azad xêra Xwedê li te be. Tu çi gotinê dibêjî ji bo bûk û zave? Ez ji war dibêjim ser xêrê be û îşela ziriyêtek wek wa xweşik û paqij bi dû wa keve. Mala Eyûb, xwarziyê mala Xelef Biroyî jî ji xwe îro Mêrsînî li vir in, mala Tîşê li vir in, gelek aîle li vir in. Mala Eniz li vir in. Na ama heye. Min got ji bo dengê te derkeve. Çi karê te yê nû heye? Karê te yê hunerî çi heye? Gelek tişt di rêzê de hene bes dexta daweta û sefer û çûn û hatin piçkî zora min dibe. Erê. Yanî mecal mecal tune çilo mecal çêbibe gelek karê neh di rêzê de hene. Gelek spas. Pirsekê ji te bikim. Kerem bik. Gelek spas tu dê tu dê qey tu mir dike. Kesî stranek ji te xwestiye û gotinê wê nayên bîra te. Te çawa kirî di vê navê re? Bi rehetî ye ji war dibe ez nizanim. Bijî ji te re. Îca ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem bik. Tiştek heye te dibi vaqa daweta û her derî bê gijê xwe biherike ew çi ye? Ez dibim vaqa daweta. Te dibi her derî. Erê. Bê gijê xwe biherike. Hestê min û ramanê min. Ya ata xweş e bes ne ew e bavê Adil. Ê me ez wilo dibînim yanî daweta min biçûk bi mezin bi baş bin pîs bin feqîr bin dolemend bin hestê min her wek xwe yî. Ya bijî ji te re ez jî ez jî vî tiştî gelekî. Ê bes ka ew tiştê naherike çi ye? Ma ez bêjim ma zanî ma ji te nedipirsî. Tiştek heye. Her kes jê dixwe nayê xwarin ew çi ye? Emir. Na na. Felafil. Her kes jê dixwe. Û nayê xwarin. Û nayê xwarin. Neberîn hate şîv xwar. Bes bes tiştik pêşa de nayê xwarin. Kevçî jî nayê xwarin û çewk û kêr û sênîk. Lê lê dilê lê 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 dilê lê lê dirab rab rab. Wab. bû ji xwe bakê geliyal me rabû Kî geliyal me rabû sê biskê şarî babû Biskê şarî babû wextê me edlê dîbû Miriyê min ji gora rabû mala azad xerabû ji xwe mala horda mîrad bû. Giyan dawiya daweta xwe bi me re ye. Apê zave û apê bûkê. Çi gotina te ji bûk û zave re heye? Ez her du pîroz dikim û ez heme rojê wa bi kêfê xweşî înşallah yê derbas bin. Û heme salê wa û heme rojê wa û heme rojê miletê Kurd bi kêf û xweşî derbas bin. Gelek spas. Ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem bik. Bajarê herî mezin di Kurdistanê de kîja bajar e? Amed e. Paytexta Kurdistanê. Rast. Û bajarê herî kevn di Kurdistanê de kîjanî ye? Ez vê nagilkî nizanim. Tê qisûra me. Bifikir. Qamişloyî. Na na Qamişloyî. Na na şaş e. Şaş e ne? Ez dîsa jî dibê Amed e. Na na Amed. Gelkî kevn e. Na Amed bi mezinbûnê ye. Mehabat? Bi kevinbûnê. Bi kevinbûnê Hewlêr? Wallah ew jî derxist. Pirsa di. Kerem bik. Xwarinek heye tu nikare sibehê bixwe. Mustehîl e. Tu karibi wê sibehê bixwe. Xwarzê caf çi xwarin e? Xwarinek e. Ya xalo xwe şaş. Xwarin tu nikar sibehê bixwe. Na tu nikar yekcar. Û nîro jî tu nikar bixwe. Na. Êvara? A êvara yî zaten. A êvara yî. Xwe jî hadî dikir. Na wala xalo ez de jî. Reqsa gi dikir, kêfa gi dikir min te xira kir wala. Ne min e qurban. Ev 32 salê me ez ji welat derketim me. Erê. Xwedê gelek tişt nayên bîra min. Soalek mayî kesî hîn pê dernexistiye. Kerem bik. Te dibe her cî tiştek heye, tiştek e. Te dibe her cî û her derî û her welatî bêgijê xwe biherike. Çî ne nigê min in ekîd? Na, diherik dik. Erê. Sîka min e qey? Na. Xwedê vê heta vê dernexiste waya. Xeyalê bi dû min tên. Na, na şaş. Na wî jî. Na wî jî. E xeyo jî bu Adnan pirs. Ez gelekî spasiya te dikim. Ser çavê min Em xas. gelekî kêfxweş bûn tîro Spas. amade bû.